Dervanê birûmet bi hêviya ku her dema we baş pêşroja we qençtir bê, dilê we rehettir bê û roj bi roj dahatûyê we ji derbasbûyê we qençtir bê, ez dest bi axivetina xwe dikim. Mijara me mijara ziman e. Îro ziman yek ji ayetê Xwedayê ye. Xwedayê Teala di Sûre İbrahîm di ayeta çara de wa gotî Estaizu billah وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ لِيُبَيِّنَ لَهُمْ. Wisa ziman tiştî girîng e, mihîm e, qanûnê Xwedayê ku Xwedayê Teala di wehyê de dema ewil de bi cümlê ku ez dest bi wehya îlahî dikim bi zimanê wî qewmî. Ew qasa mihîm e. Di dereqa zimana de Sûretê Rum ayeta bîst û du, Sûretê Hucurat ayeta sêzda, Sûretê Elbeqere ayeta sî û yekî û vêga me got Sûretê İbrahîm jî behs dike. Belê, di Qur'anê de ku ziman hem ayetê Xwedan e hem jî ji bo mirova, ji bo qewma emanetê Xwedan e. Sûretê Enfal ayeta bîst û hefta edî were parve bikim. Çiqa girîng e. Estaizu billah. Ya eyyuhellezîne âmenû la tehûnû Allâhe. Ey gelî bawermenda Xwe Teala dibêje bi Xwedê re xıyanetê nekin. Werresûle bi pêxemberê jî xıyanetê nekin. Ve emanâtikum in kuntum te'lemûn. Ve entum te'lemûn dibêje. Eger ku hûn bizanibin di şekl û şêwa ku hûn zanibin bi Xwedê re, bi pêxember re û bi emanetê Xwedê re xıyanetê nekin. Bagelo emanetê Xwedê çi ye? Dînê me emanet e. Ev welatê me emanet e. Ev zimanê Kurdî emanet e. Ev tenduristiya me ku vêga em dijîn emanet e. Ev zimanê ku vêga ev were pê dipeyivim ku zimanin, zimanê dayîkê ye, ev yê emanetê Xwedayê. Di Sûretê Rum di ayeta bîst û duya de Estaizu billah. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العظيم. Divê yek ji alametê Xwedê ye, ayetê Xwedê ye, hebûna Xwedê ye, çêkirina erd û asîman, wek erd û asîman jî newekebûna zimanê we û rengê we ye. Yani çawa însankî ku bê erd tune ye, asîman tune ye, ew şûna ku ayetê Xwedê înkar bike, kerîtiya xwe îsbat dike. Divê ez kerim. Ew çawa erd û asîman tune ye? Di ser çi dijî û çi sete ye? Wisa jî ew însanê ku zimanê qewmekî înkar bike, kerîtiya xwe, ehmeqîtiya xwe ku nayê îsbatkirin, hew qasa îsbat dike. Lê belê, ha ev ziman ayetê Xwedê ne, ev em qew jî emanetê Xwedê ne, divê ku her qewmek Xwedayê Teala ji ezel de ji qal û bela de çawa wî çêkiriye, çawa dibêjin ya ji qal û bela de filan kes misilman e, çawa misilman bûyî ji qal û bela de, ji qal û bela de jî Xwe Teala ziman dayê qewmekî. Her qewm gere li vî ayetê Xwedê ku emanetê Xwedê ye ku dayê wî qewmî ya lê bixwî. Di vir de ez dikarim were mînankî parve bikim. Sûrê Neml, Sûrê Mosranê, Sûrê Qarince ayeta hevde û hicde. Estaizu billah. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. صدق الله العظيم. بهر دو آيات هذا سورة النمل آيات حفظة وحجادة خذي وادرش دبي دماكو لشكري سليمان پیغمبر على نبينا وعليه السلام لهب دجبن و سليمان پیغمبر
لگوری نظام و ترکیب وابرێکی دە سەوق دکێ دچێ سەر نەوالا موسترانە وادیا موسترانە دوێ دەرێ موسترانێک زیبەر پرسیارێ موسترانە لە موسترانە دەنگ دکێ یعنی لە قارنجا bi zimanê hinkê qewmê me dibêjin gulmorî deng dike û wiha dibêje ya eyyuhen min dixulu mesakînekum dibe ey gerî mostrana têkevin meskenê xwe têkevin malkê xwe ku Sileyman pêxember û leşkerê xwe bê ku li wihayê bibin ve bibînin û pêl we bikin ve berçikînin gelo divir de li ser navê Sileyman pêxember û mostrana Xwedê Teala divir de çi mesaj dayî me gelek pozê me bişewit divir de dehe mesaj heye yek jî mesajek ew ê ku mostran digel ku mostranê di navbeyna heywan û ajalê cîhanê de herî heywana piçûk zeîf lewas ku mostranê herî heywan û ajala bi quwet û hêz û şerker jî ku şêrê digel liwaziya xwe mostran ji şêr re teslîm nebûye asîmîle nebûye dev ji zimanê xwe mostrantiyê bernedaye bi zimanê şêr ne peyiviyê ne axiviyê asîmîle nebûye yek jî ku mostran bi mostrantiya xwe li qewmê xwe bûyî xweyî bi li gorî derfet û îmkanê xwe qewmê xwe parast ew kî di bira dibe em nabêjin bira nizam bin bira însanê me bi zimanê tirkî ê erebî ê farsî ê ingilîsî bipeyivin hemû zimanin ayetên xweda her zimanekî însanek em ne li hemberî zimanan e lê em li hemberî bêxîretiyê ne lêberê bira însan jî li qewmê xwe li ser edaleta xwe da bibe xweyî bira zimanê wî kesê ku bi zimanê dayîka xwe napeyive ya li navbeyna ereba kurdê ku bi erebî dipeyivin li navbeyna farisa kurdê ku farsî dipeyivin û ev ra jî navê vî bakurê li Tirkiyê ew kurdê ku dev ji dayîka xwe şîrîn zimanê wê ew dayîka ku hejandî û mejandî ye dev ji wê berdide û bi zimanê tirkî dipeyive bira zimanê wî bira rûyê wî ji wî mostranê bişewit nexwe ew wek mostranê jî nabe ez êm ey dayîka malê ey kevaniya malê ey malxuyê malê ey bûka malê ey ciwanê malê ma gelo li hemberî şêr ku mostran ji şêr re serê xwe netawandiye neçûyî ser zimanê şêr asîmîle nebûye natî pişaftin dev zimanê dayîka xwe berdaye tu wek mostranê jî nabî te hema wisa bizanbe dema ku te bi zimanê dayîka xwe kurdî berdî nexwe tu wek mostranê nabî wisa bizanbe em wisa hesab bike em wisa hesab bike wisa dibêje Qur'an wisa dibêje nabêjim em jî însan in ev ziman wê ew bav û kalê me ku vî zimanî ji adem heta nîvê gihanîne ew kesê ku dev zimanê xwe berde ew dara bav û kalê wî û qewmê wî heta diye ji adem ma koka wê darê wê nabire heman wê darê dibire koka ayetê xweda jî tê dike ayetê xweda jî dike bakê vî zimanê me dayî xwe vî zimanî xwedê dayî me em çawa pêr ayetê xwedê dikin çawa pêr ayetê xwedê dikin min jî dereqa vî zimanî de helbestek çêkirî wa gotî hemû zimanên ayetên xweda yek van ayetan zimanê Kurda Sûretê Rom ayeta bîst û du da ew Kurd bêwijdan e ku dev zimanê xwe berda ew Kurdperwer e hem qencê xwedê ê ku dipeyive bi zimanê dê li mal û sûkê hem jî li qadê ew rû spî be her li cem xwedê ey xweda her dem ê te ye ferman tu azad bikî li her çaperçan zimanê Kurdî digel xaka wan ku em Kurd jî serferaz bin wek helkê cîhan bi hêviya ku hûnê ji hev re baş bin bi hêviya ku hûnê tevek emr û fermanê xwedê pêk bînin bi aqûbet bin wê Xwe Teala tenduristîkî baş ew jî emanetê xwedê ye wê bidiwe wê Xwe Teala teqwedariyê bidiwe hûnê roj bi roj Iraqê we xweştir pêş kevin û bi zimanê dayîka xwe bipeyivin û biaxivin her û her emanetê xwedê bin ya Rebbî